Îro kiriye bêhnvedan, ew jî ji egera dabazîna pilên germa ku şivêdî nêzîkî 14 pile di bin sifrê de bûye. Ev rûkel piraniya xwendingehên sinûrê perwerda qaza Abêdiyê xwendin lê hatiye rastandin. Ev di demekî de ye ku beriya du sê roja li du xwendingehên sinûrê perwerda qaza Amêdiyê yek ji wan li xwendingeha Metîna bûye ku mamostayên wê baykota holên xwendinê kiriye her ji ber nîv mûçeyê mamosta û ji layekê dî ve jî dibêjin ku em dibînin ku mamosta hatine piştguh havêtinan ne feramûşkirin. Dîsan li xwendingeha kadî ku amadeyiya Sîriyê ye ku ser bi nahiya Şêladizê ve ye mamostayên wê bû maye du roja ye ji bilî evro ku evro bên vedana fermî ye li hemî xwendingeha Lê roja alî dimî amaje bindê de mamosta bi yek carî neçûyne xwendingehê. Belê roja duê çûyne xwendingehê belê baykota holên xwendinê kiriye. Ew amadehî ji her du pişkên wêjeyî û zanistî pêk dihêtin. Lê ew mamostayên baykot kirî baykotên anku pişka zanistî bûne li wê xwendingehê. Dîsa min vê amaje bi hindê dem her dihî nêzîkî 40 mamostayên derdûrî qeza Amêdiyê ku hatin û çûnê dike. Hindek ji wan ew mamosta bûn ku ji Duhokê hatine sinûrên perwerda qeza Amêdiyê. Dihî wek xirvebûnek yan wek kombûnekê ku digel perwerda qeza Amêdiyê encam bidin ji ber ku êdî ji ber nîv mûçê ew neşên kiriyên xwe yên hatin û çûnê jî bidin. Wekû dihî li wêrê diyara mamosta negihiştine çi encaman çi ku rêveberê perwerdê li wêrê nebûye. Ber ku serperiştê yekê wêrê bûye wî jî soz dabûye ku dê ev arîşeyê de çareserkirin. Bes her dihî biryar hate dan ku bi wan mamostayên hatin û çûnê dikin ku yê dîr bihên du roja bû bikene bên vedan û yên mamostayên senterê başêrî jî yan senterê qeza Amêdiyê rojek bû bête destnîşan kir ku bîte û ew roj jî ya danê pêncşembê ye. Dîsan pêşbînî tê de kirin ku her di ev şeve de jî pilên germê bihêne xarê û nêzî dê bîte teqrîben nêzîkî 14 pile di bin sifrê de. Baş e. Nîhat, ew biryara perwerdeyê heta çend cihê razîbûna mamostayan bûye? Bi taybetî ew mamostayên ku di nav bajêran de ne rojek e û her wiha ew ên li derveyê wî bajêrî tin li wî bajêrî waneyan dibêjin du roja off e bo wan. Yanî bi wê yekê razî bûne yan ne? Çi dibêjin? Belê. Mamosta her dîsa hindê ji razî nabin çunku her kirê hatin û çûnê dibîte bargiraniyek li ser we. Ew amaje bindê de hindek ji wan mamosta dihî me amaje bindê de ku mamosta girêbest e û mûçewî tenê 500,000 dînar in. Di nîv mûçeyî de tenê 250,000 dînar dayînê. Wekî ayî mamostayê me de diyar kirin ku 150,000 dete kirêya veguhastinê. 100,000 bû dimînin. Erê ev mamosta dîsan dibêjin ku heftê roja de erê dê 400,000 dînar qetînin. Dîsan ew kesên ku veguhastinê yan mamosta tîn nû dibin du rojan bûa bîn nexwarê yan du rojan bûa ûf bîtin li gor zanyarên me heger her çi nebîtin tenê wan du rojan dê 50,000 ji mamostaya vebin. Mamosta bi giştî her net razî ne li ser vê biryarê bes wekû dibêjin barsivîkiyeke li ser mamosta û ev biryara dê heya berdewam bît heta ku ev qeyrane bi dawî têtin û mamosta ji vê qonaxa nîv mûçeyî de xilas bibin. Baş e. Nîhat, bênvedan tenê bo xwendingehan e yaxud tevahiya dam û dezgehên Amêdiyê vegirtiye? Belê. Wek şona ku em hatin agahdarkirin tenê bo xwendingeha bûye. Xwendingeh jî li sinûrê perwerde qeza Amêdiyê nehatibû biryar ku bo hemî xwendingeha bîdin. Tenê wan xwendingeha bîd awê ku deverên wan sar yan pilên dabazînê gelek hatibûne xarê pilên germatiyê. Çunku li gor zanyarên me hindek hindek xwendingeha li sinûrê nahiya Şêradizê ev rû xwendin kiriye. Bes bi taybetî bi giştî bi wan xwendingeha ew ên bineret û pola yekê heta şeşê bi Oremanî nûçegehanê NRT bêvedane. Li Amêdiyê gelek spas bo zanyariyên te.